Û ew zehmetiya otobozê ew kan saeteke dî min malê ne. Uçax baştir e. Yanî me ew qe pere da lê dîsa jî otoboz qirecira wê zarok marok di otobozê de li erda yanî milyareke ez dibê tê xerç bike di otobozê de ne. Yanî me ew qe pere da lê dîsa jî uçax xweştir e. Uçax zaf baş e. Ez zaf baştir e. Yanî me zaf pere da. Ya Erdal tamam Xwedê ji te razî tamam ya. Me me heqê xwarina me ze dîn me tesîsê. Te xwarinek xwar. Ez jî birçî me îze xwarinekê bixwim. Awa bû 600 milyon. Ê şorbe hat. Ew herkes sed sed, 800. Ê me şêranî jî av mav milyarek. Hê em negihane Diyarbekir, em ji Batmanê derneketin milyareke me otobozê diçe. Wey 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 tenê tuwaleta mez mez mez. Heqê tuwaletê 20 milyon. Ê ez çar cara çûm. Ê tu jî xwe nagire belkî tu jî pênc cara herê. Baş e ku em otobozê neçûne. Bifikre nav wê otobozê de êgo panîr anîne, êgo tirşî anîne, wara wara wa zaroka. Çi dibêje ya? Çi bû? Uçaxa me betal bûye. Çawa yanî? Kengî em ê kengî herin? Sibay heye lê di wê de jî business tenê maye. Business çi ye ya? Business ev ê wilo piçekî biha ye. Çi qasî ye mesela? Heba wî bi 8 milyar e. Em her du 16 milyar he. Otobos baştir e lo. Ev çi uçax xirecira wê ha turbulans ha wilo dirhelê mehelê. Wallahî guhekî dikeve zinge zing ya. Rebe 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 rebe. Otobos ji xwe re me hêdî hêdî herin. Dilekî xweş çi ecele me heye?